ev konferans ji destpêka meha pênca de em hazir û amadekariyê ji bo wî nadikin ji bo em karibin bigihên konferansê hemû pêkhatiya çi kesê li ser xaka Sûrî dijîn em konferans kêfgiştî çêkin ji bo em karibin dengê xwe him bigînin him birê Sûrî û him em bigînin cîhanê giştikî bêçawa em milletê Kurd û milletê Ereb û Siryan û Aşûr û Tirkûman û her kesê pêkhatiye li ser vê xakê dijîn em çawa karin hevdor bijîn ji sedê salan û heta ana em wek lewhek Huseyfsaî çê dikin em Sûrî gişî tekmîl dikin. Em bên ser rola pêkhatiya her pêkhatiyek wê rola xwe tê bilîze û wek ew dixwaze û pejmarê ew dixwazin a duyem û a herî girîng rola jinê ye. Yani ji sedî derdorî pêncî wê jin bin û jin jî him di lişta tehdiyê gelekî dora xwe dîstî û him di konferansê de jî ji xwe naxwazin her tiştî diyar bikin bêçû konferans çê bibe û çi heye ji bo demê pêş tê wexta konferans çê bibe û elan bibe herkes zanibe bê wê çi tê çê bibe.